Êvar baş guhdarên me yî hêja û delal, guhdarên Hêvî FM, ez Ronak Şêxê û hevala me Kaçe Osman em ji wer programa Dîdar pêşkêş bikin. Belê guhdarên me îro programa me em ê ser di xala em ê biaxivin her wiha xala yekemîn ser rûniştina Encûmena Niştîmanî Kurd ya dawî gelo çi biryar tê dihat stendin, çi pirsgirêk tê dihat çaresekirin. Xala didwa em ê li ser kongira çapamanî ya ku Partiya Pêşverû li dar xist. Belê guhdarên me nî hêja ji bo zanyariyên bêtir îro li stûdyo li gel me yê mamoste Ehmed Silêman endamê ya Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverû Kurd li Sûriya tu bi xêr hatî mamoste. Gelek spas û ez kêfxweş im jî gi mêvanê programê we min jî li û ji bo Hêvî FM gelek spas. Belê mamoste Ehmed Silêman endamê endamê Mekteba Partiya Pêşverû belê pirsa me nî yekemîn Gelo di rûniştina wey dawî a Encûmena Niştîmanî Kurd hûn ser çi xala sekinîn, we çi guftûgo kirin, we çi biryar stendin? Ji xwe civata me civata yekemîn bû piştî kongir li dar ket û tiştê gi di nav kongir de gi biryar pê hatibû stendin yan gi guhestin civata encûmenê li ser wan hat sekinandin. Yek jî ji bo mesela ew bi navê programa siyasî ya bi navê wesîqa siyasî hat binavkirin vê taliyê. Ew li ser dîtina me wek Encûmena Niştimanî Kurdî a Siyasî ji bo rewşa Sûriye, ji bo rewşa çareserkirina vê krêza Sûrî bi tevahî, ji bo têkiliyê me û opozisyonê, ji bo dîtinê me li ser pêşeroja Sûriyê, her wiha ji dîtina me li ser çareserkirina pirsa Kurdî di hundirê Sûriye de. Ew yek bû te dî hinek dîtin li ser hatin mulahezat û ew li ser çêbûn di kongir de. Di vê civatê de piştî tevlêbûn û ew Biryar pê hat stendin da ket teswîtê erêkirin li ser wê çêbû. Wilo jî ew nîzama a rêxistinî a nav xwe bi xwe bi xwe wek Encûmena Niştimanî Kurdî wê kar û barê wê çawa bi, ew jî dîtinin baş li ser hatin munaqeşekirin dîsa li gor wan dîtina di nav kongirê de di vê civatê de ew jî hat erêkirin û biryara wek nîzamek daxilî ji bo Encûmena Niştimanî a Kurdî hat bicîkirin. Piştî wê ew dîtina me li ser meselê îtîlafê. Di wê na de yanî ew hinek nîqaşek baş li ser hat kirin. Dîtina me jî gi ew bû gi wê çandek ji hundirê encûmenê yanî ji biryar kî bin çawa bî nehatiye lê wê çandek ji Encûmena Îctimanî Kurdî belkî here bi îtîlafê re wê munaqeşê bike, kêmaniyê gi nav îtîlafê de ew wesîqa me û îtîlafê ji ber gi me berê tê digotî ev wesîqe tim Yanî em karin guhertina tê dibikin û ew tiştê tê xwestin li gor derfetê, li gor merhelê em çilo karibin pê re wê danûstendên li ser wê bikin. Ew çand gerek piştî here. Wan dîtinê me ji xwe gelek dîtin me li ser dane. Em bi hêvî ne ku ew jî yek ji biryarê gi zûtirîn wext bê stendin û nêzîk weftê me here bi Îtîlafê re, qiyada Îtîlafê re munaqeşe bike. Ev biryarek bû. Biryara di dua ew danûstendina bi Tevdemê re û Îtîfaqa Dihokê. Ji xwe Îtîfaqa Dihokê yanî tu guhertin tê nehat kirin yanî ji alî ege em bêjin ev îtîfaq em nema qebûl dikin ya ev îtîfaq wextê wê derbas bû ya em ji cem xwe wek dibêjî lexw dikin tiştekî îro nehat kirin. Bes gotin yanî tişta ku ew mercê ku ji bo wê na ev îtîfaq hat sekinandin heta anha tiştek jê bi cî nebûyî ji bo wê jî em bi hêvî ne ku ev îtîfaq heger têkeve tenfîzê de alîkarî bi me re bibe ji wan carekê raiyê ê îtîfaqê ê ku li ser destî wî ev îtîfaq çêbûyî heger hêzên din cîhetên din dixwazin alîkariyê bikin ji bo em Her du alî karibin nêzîkî hevdu bibin. Rê vekirî li pêşiya wê na lê ê me ew rê jî di bin wê de yî ew ciyê ku bi rastî ev îtîfaq bigihê wê ku em karibin şeraketek heqîqî di nav her du aliya çêbin. A sisiya a siyasî mesela leşkerî bû ew mesela pêşmergê Kurdistanê ew ê Rojava ê li Kurdistanê tedrîb dibin û ew dibin. Li ser wê jî danûstendin û ew çêbû, taliya wê jî biryar hat stendin ki wê cihdek bibe ku em çilo karibin yanî bi wan cîhatê ê ki berpirsyar in di ber vî wez'ê hanê de, em nikarin wilo hema bi rehetî wan bînin wek em dixwazin, bi qasî ki divê tefahumek li ser çêbe, ew tefahum di nav Encûmena Niştimanî Kurdî de yê, bi Tevdemê re yê, bi Serokatiya Herêmê re yê, belkî cîhatin din wek dibêje ew jî şirîkê vê biryarê bin ku em karibin bi rastî. Bibe cihê ku em karibin wek hêzekê bibe cihê berevaniyê ne hêzek bê ew jî bibe cihê nakokiya û em li ser wê yanî bûy alî biryara me hatiye stendin. Ev bûn biryarê siyasî ê ê taybet. Di piştî wê dî ji xwe yanî întîxabatê wê çêbûn hinek komîteyê wê hebûn ew komîte hatin hilbijartin. Belê mamoste ev xalê te got em ê yek bi yek ser bisekinin. Lê belê ku em derbasî van xala bin ez dixwazim ji te bipirsim. Gelek partî û hûn yek ji wan Partiya Pêşverû mubadere hinek mubadere em karin bêjin terh kirin û gelek keseyatî siyasî ê ku di hundirê meclisê bi xwe Wan jî ev mubadere terh kirin ji bo wan bûyerin ku dawî qewimîn li Rojavayê Kurdistanê. Gelo hûn ser van mubadereyan ser sekinîn we ser guftugo kir we we çi kir ji bo vê yekê? Îtîfaqa Dihokê ew îtîfaq hebû. Piştî wê îtîfaqê bi rastî tiştekî wilo ji aliyê em bibêjin di nav me wana de ew danûstendin çênebû. Tenê Wefdek yanî mehedek hebû, Swêsrî bû. Ew ê mehedê ew jî hinek xuberayê Emerîkî tê de ne, hinek Swêsrî tê de ne, hinek Îngilîz tê de ne. Ewan îca kîl du wan ê çawa yê em nizanin. Ji me xwestin ku em wek Encumena Niştimanî Kurdî hazir bibin ji bo vê meselê bi hev re danûstendinê ser bikin. Li Cinêv me dîtina xwe da xuyakirin. Çima ev yanî îtîfaq neçû serî, bi çi rengî û wê çawa jî bi ser bikeve? Heger hûn dixwazin alî me bikin, bi çi îmkan jêr heye heger bi ser bikeve? Ê me dîtina me me got ji bo cidiyetê, ji bo wê tir em karibin wek Encumena Niştimanî Kurdî di nav xelkê xwe jî wê alîkariyê bike ku erê wela hêvîk di van danûstendina de heye. Niha ma em ê bi hev du rûnên li Qam li li Dihokê û li Hewlêrê û li derek dinê ya îro va li Cinêvê jî û em vegerin Sûriyeyê tiştek li ser erdê tune be bi rastî evaya yanî ji me re jî û belkî ji miletê me re jî û belkî ji her du aliya jî ne tiştekî xweş e. Baştir ew e heger hûn alîkariyê bikin hinek tişt hene em ne dibêjin şirût in bes em dibêjin muqedîmat in ji bo xatirê em karibin pê li hev du bikin. Ev tiştana Bi ser bên, wê çaxê belkî em karin bibêjin erê wela niyetek, cidiyetek ya bêbawerî di nav me de her du aliya de heye. Yanî ne ew bi me bawer in ke em bi ra dixwazin ev îtîfaq here serî û em jî li cem me ew bawerî tune. Wexta ew bawerî yanî hinek wilo wek dibê gavên di alî wê de neyên avêtin pir zehmet e. Ew gavana me bi wa re dan yanî me da xuyakirin. Ewan jî got em ê ji aliyê xwe bi aliyê dinê re vê Van dîtinê we neqlî wa bikin û binê bê ka em dixwazin mew'idekî. Mew'idek û dosye dan bes ew mew'id gotin em ê van tişta bi hev re di civatê de nîqaş bikin. Ê me got yanî nîqaşa zêde di nav me her du aliya de belkî ti girîngeya wê nemayî. Ne ki em nizanin ev hevalana çi dixwazin ya ew nizanin em çi dixwazin. Ana me re nîqaşê dike gava ki me re ji hevdu fêm neke ya tiştek heyî qediyak heyî em ana îtîfaq hene di nav me de ew îtîfaq li erdê mane. Gerek em Alîkariyê bikin ka em ê çilo karibin van îtîfaqa tenfîz bikin. Me re danûstendinê ji bo bigihê îtîfaqekê. Ê me va îtîfaq heyî. Ka ev îtîfaq çima nare serî? Ewana di dîtina me de me got heger yanî ew cîheta dewlî ew wesît em hurmeta wê digirin û bi rastî jî yanî ji me jî derfetek bû ji wan hevala re jî em wek kurdê Sûriye îro hêzê wê wexta ki hinek cîhetên dewlî bê bixwazin alîkariya me bikin ev delîlê giringiya Yanî pirsa me yî derî lê got bi rastî em îro wek dibêjin cem xelkê baş li ser me tê sekinandin. Gerek em jî li gor wê qonaxê karibin bi mesûliyet bi van meselan teserruf bikin. Heta aniha yanî tu gavê karibe alîkariyê bike ji bo ku em bi hev rûnê tu nebû û di nav civata me de jî yanî dîsa jî nebûyî alî de bû. Ê me li cem me belkî wek Partiya Pêşverû ev reng me got. Ê me yanî piştî mesela Hesekê û ew komkujiya a Yanî a Kobanê bi rastî yanî wilo rewşa gelekî ne xweş ket nav xelkê me de. Û dîsa jî yanî ez karim bêjim wilo yanî her yek ji me ji alî xwe de heyîrî ma ka wê çi bike yanî wê çi bersivê kare bide xelkê. Bêhêvîtîk mezin li cem wan hat dîtin. Me got ê me dîtina me me got ji vê merheleyê xetertir li ser me ji ne ji aliyê tenê ji alî tehdîdatê DAIŞ û ev quwetê Ê ê wek dibê irhabî li ser menatiqê me ji wê bikeve. Îro me re pê dihise ku îro hinek dewlet jî dibin şirîkê van wek dibê ji di aliyê dextê de li ser me. Em jî wek Kurd di vê merhelê de em nikaribin tiştekî ji xelkê re bibêjin, em nikarin ti bersiva kesekî bidin, namakê bidin kesekî, dîtina me de ne tiştekî baş e. Belkî esbab hene ku em nikarin bigihên hevdu, bes em dibêjin îro ji her wextî bêtir girîng e ku em karibin bi hev re rûnên û em tiştekî ji hevdu re bibêjin. Gelo. Eva mesela Kobanê çi ye? Ev li Hisêça çawa ye? Li deverê Kurdî tişta tê dibe çi ye? Ev mewqifê Tirkiye çi ye? Îstixbaratê mentiqê heger ê rejîmê bin, heger ê Îranî bin, heger ê Iraqî bin, heger ê Tirkî bin, belkî di her tiştî de muxtelif bin, li ser qediya Kurdî baş zû karin bigên hevdû û aniha digên hevdû. Me re pê dihise ki tiştek pêlanên xerab di alî me tê kirin. Gelo em wek Tevgera Kurdî li vê dekê Tevdem û Encumena Îctimanî Kurdî û belkî xêrî me jî hebin. Ka gelo em di vê wextê de li hevdû rûnenê û tiştekî ji xelkê xwe re nebêjin û ji hev re jî danûstendin kê nekin, em ê kengî bikin? Baweriya me di gelek esbab hene bes ew esbab îro yanî evan zirûfa dihêlik em tecawuz bikin û em bi hev rûnên. Belkî em negihên tiştekî baş, belkî em nikaribin dîsa jî bersivek baş bidin lê dîtina me ew rûniştin di wê demê de gelekî giring bû. Ê cê mixabiniyê bû dîtin jî ne wek hev in. Hinek ne wilo lê dinarin ji bo wêna jî me nikarîbû ew mesele bi ser bixista. Belê mamoste, te qala xalên kirin ê di encûmenê de hate guftokirin. Xala a îtîlafê, bilavokeke îtîlafê vê dawiyê derxistin ê dijî kurdiyê bûn. We got inu em ê mecliskê çêkin ya lijnakê nu derkevin hal û bi war rûnên. Ew rûniştina wana ê çawa be? Ê me yanî em ne ji bo yanî wek daxuyaniya a îtîlafê ev me got. Na. Ême me got em perçak in ji îtîlafê û ev perçê di îtîlafê di cê me di îtîlafê di wek tê xwestin tune yî. Yanî wek ji îtîlafê wek em cê xwe tê bibêjin em bibêjin em di nav hundirê îtîlafê di wek hêzekê bi rastî karibi rola xwe bilîze wek waqe ne wilo yî. Baş madam ke em îro em dibêjin em şirîkê biryarê wan in û em şirîkê karê wan in û em şirîkê wek tibê çi netaicê li ser tê kirin bes gelo ka em di vê îtîlafê di Bi rastî ew rola xwe karin tê dibilîzin. Bi rastî wek tiştak ji îtîlafê di alî kurd tê xwestin dibe, gelek kêmasî di kar û barê îtîlafê di alî kurd de hene. Xaseten îtîlaf bi xwe yanî heta anha wek muesesakê ne ew muesesa ku dikare bêj ne tenê ji bo me wek kurd, belkî ji bo xelkê Sûriye nikare gavek baş bavêj û xelkê razî bike bi siyaseta xwe. Gelek kêmanî di kar û xebata wê çêdibe. Di alî kurd de bi taybetî îca Ew ji xwe îca taybetiyek wê çêbûye gi bêtir yanî nerîna selbî ewa gi berê gi me ji rejîmê distend, me ji însanê şovînî distend li ser me hebû. Em îro dinerin di nav gerek ew ê gog em bi hev re di xindeqekê de ne ji bo xatirê pêşeroja Sûriye em pê dihisin gi qismê me zin ji wan a û cê mixabiniyeyî gi dîtina wan li ser Kurd heta anha baweriya bi mesela Kurdî û hela mesela Kurdî li cem wan tune ye. Rast e, dixwazin em wek yanî wê gotinkê ji me re bibêjin, wê mewqifkî bidin, tê biner wê mewqifkî di li cîkî bide wê gotina hanê ya wî mewqifê hanê jî bide alî. Ji bo wêna jî çima ji ber baweriya wî û ne ew tenê, ne îtîlaf tenê, muarada bi wecekî am hîn di bin tesîra siyaseta nîzama Be'z de yî, hîn di bin efkarê wê de yî. Re'yê am di hundirê Sûriye de yanî bi rastî hatibû xwedîkirin ser ino Kurd xeterek li sêre vî welatî, Kurd yanî bi belkî bi çavekî rehet li Îsraîl dinêrîn wilo li Kurdan e dinêrîn. Ev re'yî mexabin mexabin li cem siyasiya jî û li cem qiyadatê îtîlafê jî û li cem îlamê wan jî gelek cara derdikeve û di nav wan de ne ev beyana dawî ji bo xatirê Girê Spî. Ême wexta ku tiştek bûbe li Girê Spî di bin Siya wek dibê ji vî şerê hanê di heger bi ra qediya kulo bi alî kesên sivîl de hatî kirin em vê meselê şermezar dikin bira ne kurda yanî bira mikir bi tiştekî gelkî xerab e. Em ne li bo vê karî bes ez dibêjim wek waqi wek tişta ku îro di Sûriye çê dibi 10 milyon Sûrî îro muhacir in ji hindir û ji derve. Gelo ev giş ji ber meselê tethîrê irqî bar kirinê îro Sûriye de ne wek şerê dinyayê li cê di çê dibi. Berê di nav xelkê de şer çê dibû însanê medenî li mala xwe dima. Însanê museleh tenê diketin wecê hevdu. Di anha li ku şerek çêdibe xelk ji ber direvin ji ber gi yanî medenî, nemedenî, cê lazim, cê nelazim. Di herba alemî de hinek mewaqe hebûn UNESCO hedidandibûn, cîhatê dewlî hedidandibûn digotin evana di şer de çênabe li vê kenîsê kev, çênabe li vê bînayê tê kev, çênabe li vê cîsrî kev ji ber evaya bi hezarê sala hatiye avakirin divê pê parastin. Ana di Sûriye de tiştê ê herî giring û tiştê herî li cem wan her tişt bûyî wek sahak Cê me'rekê madam şer lê çêdibe. Ji bo wê ji însanê me dîn mecbûr dibe radî ji xwe direv. Gelo ana li Hisiça ereb berî kurda derketin. Em bêjin tethîr irqî ne ne tiştekî rast e. Bes îro hinek mezahir hene di alî kurd de ew bi heqîqeta xwe tethîr irqî ne. Yanî ew cê ku kurd tê de eqilî ne. Mesela em bêjin li Minbicê hatin malê xelkê ji wa sendin û xiradê xelkê ji wa sendin û îro ereb tê de ne. Û berra wan dane û îro heya anha 47 însan di nav wan de 17 hevalê me hîn li Minbicê girtîn ji ber ku Kurd in û xelkê mal bi mal li wan digeriya. Li Reqa jî ev emeliya dawî eşkere bi beyanat û li derxekê miftê wan ji wan stendin û xaniyê wan ji wan stendin gotin û ne tenê gotin çênabe yanî tu here Kobanê tu here Qamişlê na memnû e tê here Mûsilê tê here Tudmurê tê here Enbar tê here Dêra Zorê bes çênabe tu here va menatiqê dî yanî hicrak ev şekil me re lê dibêje tethîr irqî ne gi xelk ji ber şer li Kobanê reviyane û ev li her derê çêdibe ev haya jî bibe te yanî bes baş e tu li a Kobanê miqateyî a a Til Ebyad tu miqateyî ginebe gerek tu li wê jî miqabilî wê jî tu li a Reqqa jî û a Êdî jî û li Idlibê jî û li ku çêbibe tê bibêje wela ev mesele tiştekî xerab e bes xerabîk heyî di heqê yanî ew karin li aliyê Kurda tenê vê nerê binerin bes aliyê di heqê Kurda dibe neyê nerîn êm em dibêjin ev haya tiştekî ne baş e û tiştekî xerab e û ev qedayek giş Em ê bi îtîlafê re nîqaşekê vekirî bi wan re bikin. Heger me dî ku em karibin bi rastî alîkariyê bikin bi avakirina reyek baştir, ji ber ku anha mesleha me bi xelkê Sûriye re heye, em mecbûr in bi vana re bidin û bistînin, mecbûr in bi xelkê Sûriye re bidin û bistînin, mecbûr in xelkê Sûriye qane bikin bi qediya xwe. Ne hema her tiştek ne wek me bû, em ji wan bên bi xatirê we. Ev ne mo me'reka heqîqî ku em di nav hev de bi hev re çilo karibin van dîtinê ê xerab di hundirê Sûriye de li ser hev bidin guhertin, ji ber ne tenê ji alî me de wek me got, ev muarede wexta heqê Kurd nas nake di heqê Sûriye de dixelite, di heqê Sûriye de te'dê dike. Ne ji bo me wek Kurd tenê. Lê heya anha baweriya wan bi qediya Kurdî nehatî di tîcayê helê de. Ji bo wêna jî ev me got. Piştî lijna xwe hûn bişînin dîsa baweriya xwe qewî nekin di aliyê hizbê Kurdî diyar Kurdiyetê de. Îhtîmal heye hûn xwe vekişînin ji îtîlafê yan na? Her tişt wextê xwe dibaşî. Li gor li gor siyasetê, wexta me re di siyasetê de ne selefen me re dibê ev wilo bû em ê jî wilo bikin. Ne wilo ye. Em ê herin bi wan re bidin û bistînin. Me dî em ê jî ser hev vegerin. Belkî mane wê qenaatê xwe li gor dîtinê ku ev wefdê me çi tê dibigihê bi wana re wê ew li gor wê mewqif bê stendin. Hûn ê çilo di encûmenê de bigihên qerar ke yanî xita da ew nizama daxilî tê de heye muhedede in û deng dengna Heta bike ededek mueyen û nê ristê Na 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 tu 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 nîzama yanî ev ne nîzama daxilî. Ev dîtinê siyasî ye. Ez em herin me bi îtîlafê re. Em gelo ev nerîna gi li ser îtîlafê û ev mulahedatê gi em dibînin kêmaniyê gi hene em ê bi hev re nîqaşê bikin. Heger em giyan tesewirek ne û em giyan îtîfaqek ne û em giyan gi erê wela ew jî bi me bi me re qani'in gi ev tiştana şaş in di heqê me de, Wê çaxê em dibêjin biryarên ne hulûl bê stendin. Heger ew biryar li gor xwestina me be, li gor dîtina me be ji xwe gavek baş e û bi talî ew tiştekî hêjayî. Na, gimedî newlo yî, em ê meclîs îcar ser bisekinin, gelo îcar wê çaxê em ê nîqaş bikin. Madam ku evana ne qani'in, madam ev cîhet ne cîhetê ku karibe alîkariya dîtina me dike û em wek mesleha me wek kurd belkî tê di nema bi di wê elaqetê de, gerek îcar ra'yek li cem e bê teşkîl kir. Ew ra'yî ka gelo Em ê tê bimînin, em ê derkevin. Wek me got ev ayet mîne ji civata encûmenê. Belê mamoste, xalek din a pêşmergeyê Kurd Rojavayî li Kurdistanê. Gelo ûn amade ne ûn va hêzên eskerî bi cî bikin Rojavayê Kurdistanê yan na? Ew di dimnê tîfaqa Dihokê de yî. Yanî tîfaqa Dihokê gotî qewetek yanî tabi'ê Meclisa Wetenî heye. Ev qewet bi qeweta ke heye li alî tevdemê, YPG re, wê ew danûstandin çêbibe ke em çawa karibin tensîqê bikin bi hev re û piştî wê na em ê çilo karibin piştî tensîqê karibin van qeweta bikin yek qewet. Wilo dîtina ke li ser wê Tîfaqa Dihokê hatiye avakirin. Ji xwe Tîfaqa Dihokê bi ser neket. Evana em tim dibêjin, ême dîtina me, em dibêjin evana yanî hinek dibêjin tebenî û ne tebenî mere jê kîr wexta ke ne zarokê mere bi mere dike tebenî. Evana berê zarokê Rojava ne û berê jî wek çawa ew li wir wê wê dike Heger em bibêjin îro yek di nav YPG'ê de yî, îro yek li nav Pêşmerge de yî, îro belkî partîn hene hinek hevalê wê hebûn di bin sîlah de îro nema wî karî dikin ji ber derfet ji wan re nemayî. Em dibêjin îmkanatê ku di ber vê mentiqê de çawa karibin dîfaa wê xurttir bikin, ew sebebê qerara bin ne ji bo xatirê em vî Pêşmergî bînin ya em vê YPG'ê bînin. Ne wilo yî. Em çilo karin Ewelen heq ji me her kesî re ku em karibin dîfaê di ber menatiqê xwe de bikin, erê. Ev yek. A di dua, em ê çilo karibin van dîfa, vê dîfaa heyê û dimnê vê êrîşa ku ana ser menatiqê me gelekî mezin dibe, gelo em ê çilo karibin wê îmkanê xurt bikin? Ew a pirsa mezin e. Ew wexta ku em ana li vê dekê dibin bi haceta gelek cara em ê herin eskeriyana çar û ew dibe cihê muşkilê di nav xelkê de. Û bi hezara xortê me hene ki berê dixwazin û bên û tev li vî karî bin. Dev ji ê pêşmerge berd û dev ji ê YPG berd bes qismek baş îro di nav yanî di di li Kurdistana Bakur li Tirkiya ne îro li Kurdistana Başûr in. Ev xortana û alvir jî îro hene belkî xwe nabînin ki di nav YPG di cihê xwe belkî nabînin di nav van pêşmerga di cihê xwe lê dibînin heger Kurd bibi yek Ew dibin wê biryarê di sibe wê re ji tivingê û şer bikin û dîfaê bikin. Ême em çilo karibin wê îmkanê tewfîr bikin ku em karibin bi rastî îmkanatê dîfaê di ber menatiqê xwe di xurt bikin, ew a siyaseta ku em lê digerin û di nav wan de jî evana jî perçak ji wan e, ew jî qismek ji wan e, ew jî hêviyek wan jî heye ku îro rêk ji wan re vebe, ew rê îca Bê goman ne hema wilo wek dibêje em ê ji wir bê wer wê bên, gelek îmkanat jêr lazim dibin, hazirî jêr lazim bin, tefahumat jêr lazim bin, îtîfaqek li ser erdê di navbêna me û di navbêna Tevdemê û YPG'ê re lazim dibin, îtîfaqek belkî ev ê ku wan xwedî dikin û wan tedrîb dikin belkî bi rehetî wilo nedin me ka wê çilo bidin me. Îro Emerîkan destekî wan î ew quwatê tehalif îro alîkarîk mezin bi YPG'ê re dikin gelo ewana wê çilo qebûl bikin ev qewet tevlê bibê. Ji bo wêna jî etrafêk şirîkê vê qerarê ne gelek ne hema wela me xwest pêşmerge bên sibe wê bên ya pêşmerge neyên nayên. Ne wilo yî. Ez bêjim îro bes tenê di aliyê ke em çilo karibin îmkanatê dîfaî û hevdû qaneh jî bikin ke em ne xeter in ser hev. Ana YPG'ê bihisik evana ev çend yanî xortê ke îro Hezareke di doyê pêşmergeyî li wir tedrîb bûye, bihisik ew xeterek li ser wî na û tim jî wilo jê bitirse di hatina xwe de, bi rastî ew muşkila ki divê ev xeter yanî ev bê fêmkirin. Li alî pêşmerge jî gi hinek di bala wan de ne em ê pêşmerge bînin ji bo xatirê em tenê PD pê bişkînin û YPG qewetayê bişkînin mana xwe ev ti mana hatinê tune. Em hat em dibêjin evaya wê bê li tenişta YPG çilo karibe Vê qewetê xurttir bike û dîfaê di ber menatiqê xwe de. Belê li Nûrê Dûr Xelîl di gotirek xwe de weşand û çi hêzên eskerî derbasî Rojavayê bibin divê di bin ala YPG'ê de bin. Gelo hûn ê bigihên ti biryarin ji ji tev demê di li ser vê va xala? Ez dibêjim ew ala YPG'ê wexta ala yanî partîkê bi wexta ala dîtinekê bi hêzek yanî hêzek ana hêza ki ê min li cem e belkî ev xortana nebana neçûna Kurdistanê nebana pêşmerge. Ya ew xortê din nereviyana bi gotana wela em narin wexta ki YPG bi xwe di hindirê xwe de yanî dîtinek ew dîtina xwe ya ew nerîna xwe ya ew ala xwe bi rengekî bida xuyakirin ki erê ez hêzek netewî me a her kesî me. Ez Berzanî me karim di nav vê hêzê de şer bikim. Ez Apûçî me ez karim cihê xwe tê dibînim. Hevalê pêşverû me ez karim cihê xwe tê dibînim. Ana ew bi xwe dixwaze her kes têkeve nav. Bes bi dîtina xwe, bi nerîna xwe, bi Fikrê xwe. Ez jî ana ji te dibêjim mana xwe wilo ême hizba me vekirî kî bibe hizbî bera bibe hizbî. Em dixwazin xelk ji bibin hevalê me. Bes tê bêjî yaxî siyaseta te ne li gor min e. Dîtina te ne li gor min e. Kengî dîtina te bû li gor me ez ê karim tevlê bêm. Ev heya ki yanî hevalê rêdûr ya yekî din van gotina bibêje divê wê gotinê yanî wî karî bike ew karê karibe xelkê qaneh bike ki her kes cihê wan tê de yî. Lê ew ana meselen di bin siyasetekê û di bin nîzamekê de û di bin eqîdakê de ava bike Belkî ew eqîde baweriya min pê neyê, belkî cê bitê tune. Rast e ew dîfaê dike, ew qenaeta xwe dike, ez ez wê dibînim ke ew bi xwe wek hêzek siya wek hêzek eskerî parastinê di ber vê deverê dike, di ber vê xelkê dike, kerameta xelkê dike, tedhiyat û şuhedaê ke datînî cê rêz û hurmetê yî û evana dîsa jî ê me ne, em pê serbilind in. Bes ez dixwazim bibêjim ke ev taliya talî jî wexta gilê bê nerîn, belkî lê tê nerîn wek Girêdayî dîtinek siyasî yî, ew dîtin em tev dizanin em giş ne bi wê dîtinê re. Belê mamoste, gelek pirs dikin dibêjin dema hûn û tevdemê hûn di desteya bilind de bû Hey'el Kurdiyel Ulye çi pirsgirêk navbera we çêbû we xwe jê bi hesanî dikişand lê ana çima hûn vî tiştî bi îtîlafêr nakin? Teb'ê kurda yê bêtir em bi hev re karin yanî bi hev re em zû bi zû karin di heqê hev de bes bi xelkê re ji xwe bi rastî seqafetek e ne wilo yanî kurd jî Em bixwazin nexwazin em elimînin ki wilo em me xwe nedîtî ana tu ji yekî frensî re tu bê dewleta te tune wê dîn bibe. Nikare bê dewlet mehekê bieyîş. Bes em kurd karin me nedîtî te'ma dewleta û te'ma hurriyetê û te'ma ki em yanî biryara me li ser serê me bi ew ma ne dewlet ji xelkê re ne hema sulteyî û tu reîs bû tu ew bi. Na yanî ez dibêjim hebûna te wicûda te ewa te giş pê tê parastin û tu bi wê a Avakirina te giş tê xuyakirin. Ême hîn me ew nedîtî. Yanî ana belkî dewletek di nav destê min de ava bibe ez xera jî bikim ez pê nehesiyam yanî min te'ma wê nedît. Ji bo wilo jî kurd di tiştê xwe de destaya bilind. Ehem muessese di nav Kurd di nav Kurdê Rojava de û belkî li ser seîdê Kurdistanê jî wek wê nehat avakirin. Yek muessese ki biryara Kurdî tê dibî yek. Destaya bilind dev ji kesê di hundirê wê de bid alî belkî ne li gor wê bûn, belkî ne kefû bûn, belkî ne munasibî wê nabûn, bes biryara avakirina wê na û ew muessese, ew heyet, heyetek gelekî giring bû, tê di biryara Kurdê Sûriya bû yek û li ser wê hêdî hêdî jî me dît Rûsa şandû me wê çaxê, Brîtanya şandû me wê çaxê, me bi Amerîkana re dawstend ji bo xatirê ku çilo karib rûniştinê bi me re bikin, Misir wizara xariciyê şandû me, hêdî hêdî wilo ew heyet wek heyetek kurdî bi navê Kurdê Rojava wê çaxê dihat qebûlkirin û ew bêgoman îro gihabaya wê ew destaya bilind gi xera nebûbaya, anha îro ew tişta gi Amerîkan dibêjin, Ewropî dibêjin û xêrî me jî dibêjin, divê hûn wek Kurd mutefahim bin, hûn ê bêtir karibin alîkariyê bi şirîkê xwe re bikin, gi dema we bikin û menatiqê we biparêzin û hûn jî bên parastin. Lê mexabin ê ku xera dikirin zanîbûn çima xera dikin û ê me jî yanî di nav xwe de bi xwe bi xwe Me nizanîbû çiqas tiştekî giring û buha di nav destê me de. Belê mamoste em ser xala xwe nî duyemîn di programa xwe yî îro ser kongira we nî çapamanî a ku we li dar xist do êvarî. Gelo ev kongir ji bo çi bû? Yanî kongir bêtir ji ser wê ew nakokiya ku di nav encûmenê de di dawî derket di meselê hilbijartinê de. Belê. Û ji xwe wek me îro jî anha jî dîsa jî em dubare dikin em dibêjin em ne bi wê qesdê ku em dixwazin encûmena xwe biêşînin. Em perçakî ji hundirê vê encûmenê ne û di nav xebata wê de û bîr û baweriyê wê de û siyasatê wê de em pê bawer in û em bi xwe şirîkê avakirina wê nane jî. Û îro ti yanî em ne ji bo xatirê meselak siyasî jî ev muşkile çêbû. Belê em dixwaz vê pirsin ha. Ne ne ji ber siyasetê bû ew xîlaf hatê me belkî ji bo siyasetê va tiştekî heq bû û her yekê ji me jî wê dîtina xwe û baweriya min de me nêkarîba bi hev re jî mesele çareser kiriba. Ev sê sal û nîv ji emrê Encûmena Niştimanî Kurdî di zêdî qonaxekê derbas bû yanî lê îro Em etrafê wê tev di êg di hundirê wê na dijî û ê ji derve gi wek ê go dostê encûmenê ne, ê gi pêv girêdayî ne, ê gi xwe dibînin wek dibêjî wek dîtina encûmenê, hêviyek wan di encûmenê de heye. Dîtina gişa gi encûmen ne li gor hêviya xelkê û wek tê xwestin nabe. Û em jî di nav de em zanin gi em anha gelekî zehmetiya stendina qerarê di nav me de heye, gelek zehmetî heye em karibin pê bixebitin. Em ne îmkanatê xwe wek Encûmena Niştimanî Kurdî karin wan bidin pêş. Em gelek cara dibin netîca giş hizba li hevdu em bera dikin. Hema kî bi bes mucerred hevalê vê hizbê bi huseta wî jî hebe li ser hesabê îmkanat û edayê meclisê em nikarin bi rastî ew bawerî gelekî zehmet e wilo ne xurt e wek tê xwestin di nav me de. Bêtir mesela her yekê wek hizbek siyasî dixwaze cihê xwe tê dibînin ser hesabê îmkanatê meclisê Tewecuhatê meclisê û pêşveçûna meclisê û kar û barê meclisê. Me di nav xwe de me got ev merhele berî ke em kongreyê xwe yê siya em gelekî me nîqaşat kirin di nav xwe de wek ehzab jî. Dîtina me jî wek hizb belkî dîtina ji xêrî me jî ino yanî hêzê ku hinek sê partî hene îro di nav de ew her sî partî Berî anha mesela me digot çar partî ji ber ke hevalê Wehdê jî di nav wê de bûn. Me got sê partî hene ew sê partî bêtir Wek dibêjî giringiya di nav wan de muşkilak çêdibe bi muşkila encûmenê. Ew çilo em karibin bi hev re teawunê bikin, bi hev re danûstendinê bikin, tensîqê bikin tim em karibin bihêlin gi karê meclisê bê meşakil derbas bin. Ew nayê wê mana gi em dora hevalê xwe yê dinê ê xwe yê şirîkê xwe û partiyê din bixwin û em ser hesabê wan û wan dûrî kara bixin na. Bes em bi hev re teawunê bikin, ev teawun bibe sebebê ku karibe bi rastî kar pêş ve here ji ber gi yanî îro ana tu bibêjî li gelek ne li cem e tenê li dinyayê gişî jî merkezê qerarê ne her kes e. Rast e xelk giş heyî bes merkezê qerarê qewetê esasî ne, qewetê imkan destê wa de hene, karin bêtir fealiyeta meclisê pêş bixin. Di xidmetê jî karin bêtir biqedimînin û xwediyê biryarê jî belkî ji xêrî xwe bêtir karibin xwediyê biryarê bin. Lê di wêna de ew îtîfaq, tefahumek navbêna me her su partiya çêbû, em û hevalê Yekîtî û hevalê PDKSê. Û di wêna de jî yanî ew îtîfaq jî dîsa me got gelekî baş bû. Û ew li Iraqê jî yanî wek dibê di bin îşrafa Serok Mesûd jî mubaşer û Mekteb Siyasî a Hizba Demokratî jî baş alîkarî kir, Dîwana Serokatiyê baş alîkarî kir û gelekî jî xwediyê wê dîtinê bûn ku divê yanî ev tefahuma îsulasî têkev xidmeta ku tê di meclis karibe qeraratê xwe baştir bistîne, hûn muteawin bibin û meclis jî bêtir bimeşe. Ew tefahum hinek jê ser esasê siyasî ne û îtîfaqatê siyasî ne û ew in, lê hinek ê herî esasî me got xeyo di di kar û bar de, di şixulê rotînî de. Em ne ji bo siyasetê meclisa me li paş ketî. A gi herî gi em ji bo yê li paş ketin ev îcraat in, ev kar in. Em ê lijnakê çêkin, em ê yanî wed'ek wê xerab bibe. Em ê întîxabekê çêbikin wê wed'ekî cihê derkeve. Ev delîlê gi em yanî ne wilo bi rengekî tê xwestin ku em karibin vî karî em ne mutefahim in tê de. Piştre ev muesese ne muesesa ku em bêjin wilo şer'î ye, meselen berlemaneke hatî avakirin ez mecbûr im ji teswîta wê re qebûl bikim. Berleman întîxabatê şer'î ne, alem giş dengê xwe tê didin. Wê çaxê ez nema karim ji qerara berleman derkevim. Bes wela meclisek ana tu ji xwe re vê îzaa Li ji bo hûn di radya xwe de ji xwe re meclisekê çêbikin, deh însanê dî jî tev li xwe bikin, hûn bêjin wela întîxabat belkî taliya tarî tu karî bêjî exî ev tewafuq me li hev dû kiriye. Tu xelkê em întîxab nekirin heta em kirine tu kiriye ew mewqi'ê sulta gite îdara vê radya hanê bike. We di nav xwe de kiriye yanî. Me jî kesê musteqilî di nav me de Û û ew wek dibêje xortê gi di nav me de û ew jin gi di nav encûmenê de. Cihê mixabiniyê gelek ji wan a îro tu dineri tu vegere bi dû de tu dineri hizbî derdikeve. Ê vê hizbê jêr gotî îstîqala xwe bik, ê vê hizbê jêr gotî bê ez ne hizbî me. Bes ji bo xatirê wê jimarê ê baş e em hizb berê em hene. Berê em tê de mewcûd in. Berê em xwedî biryar in tê de. Em dixwazin musteqil li tenişta me bisekinin ji bo xatirê xelk. Xelk baweriya wan çilo ye bi meclisê bê. Gava ku bibînin nûnerê wan di hundirê meclisê de yî. Lê wexta ku binerin ku wela filan keso musteqil e û cîranê wî û ê derdora wî û ê bajarê wî giş zanin ev hevalê Partiya Pêşverû. Wey! Ev çi musteqil e? Partiya Pêşverû wa tê de yî. Ev çima îca hevalê xwe jî bi dizî derbas kirî. Wê çaxê ew ê musteqil belkî ahlê Hisiça wî nas nakin bes ew ji Qamişlo, ahlê Qamişlo wî nas dikin. Belkî ahlê Dêrikê wî nas nakin bes ji Girkêlegê ahlê Girkêlegê wî nas dikin. Em divên wek dibêjin mirêkek bin ji her kesî re ne em wek bawerî di wê de tê avakirin gava ku ez nûnerê xwe di nav wê muessesa hanê de bibînim ez dibêjim wela bira însanekî musteqil e, filankes xwedî qedr û qîmetê xwe yî, xwedî gotina xwe yî, ew tev li karê me bi karê me pê zengîn dibe. Jinek çalak bi, dewra wê hebe, karibe tesîrê li wesetê pîrekê bike, Wilo xorte karibe xwedî dewr be, merezan pê xort pê muteesir in, qiyada di nav xorta de qiyada xorta temsîl dike. Wexta em karibin wan imkanata tev li xwe bikin, ê ne ew imkan in ê me tev li xwe kirine. Heqîqet jî ne ew in. Lê tev wêna jî em bi wê razî ne. Tev icraatêk ji bo mutemer jî em pê razî bin. Û ew îtîfaq di nav me çêbû ser şeklekî wadih. Me got, sê yanî wek dibêjî lîcanê me gelekî esasî hene. Yek jê serokatiya encûmenê wexta ku feal bû, xurt bi û bi qewet bi. Yek jê hebûna me di îtîlafê de, ev ya gelekî muhim e ji ber ku em ê çilo li îtîlafê me bi nav wesatê muarada de, nav sibe wesatê dewlî tê dîtin. Di wir de wek dibêjî wecihê diplomasî ê ê ê heqîqî di nav muarada sûrî û di nav xelkê de wê ew bi. Eleqatê me yê xaricî îcabaya wek dibêjî wecihê me yê ku kare bi xelkê re, bi dewleta re, bi eqlîm re, bi her derê re ev lijne kare wê temsîl bike. Em vana dikaribin li gor kefaata û li gor îmkanata û bi rastî ê ku mutefahim in û karibin wê xidmetê bikin û muteawin bi hevdû re, Wekî din yanî ev hizb zêde ye, ev hizb kêm e, ev meclis filan hizb bêtir deh musteqil anîn tu mişkile tê tune. Me li ser wî esasî îtîfaq kir. Me got, yanî ew dîtin, hevalê me yê PDKS'ê anha îro naibê reîsê îtîlafê ne. Me got ev ev mewqe ji we re, lê ev ê dî jî em jî tê de ne û ehzabên dî jî tê de ne. Lijna Eleqatê Xaricî berî anha dîsa hevalê me sekretêrê partiya me mamoste Hemîd ew serekê ê Lijna Eleqatê Xaricî bû. Em dixwazin dîsa hagirûnekî di bedîl diqedimînin, biqtîrah bikin tu mişkile gotin na em jî muwafiq in baş e yanî. Bi nisbet reasetê ji xwe ma ji yekî tî re, hevalekî tî. Em wilo îtîfaq kir. Û me îtîfaq kir jî ji bo xatirê em em ev tefahuma me ne ser hesabê kesekî me got em her du partî yekî partiya PDKS û Pêşverû em her du partî nakevin rîasetê jî. Bera du hizbê dî têkevinê bes em ê li piş hey'a rîase dema wê bikin di nav emanî de em hazir in em bihêlin ge ev binecihê. Yekî di eleqata tune lê wê alîkariya me bike ge dema me bike ge biryara bê stendin em deam bikin wilo jî li îtîlafê. Em hatin întîxabata. Ser esasê teweccuheke em wek bi hev bi hev re ne û me bi hev re ehd dayî me gotiye ew silûkê berê û ew eqliya berê a gi me meclis feşiland divê em jê derbas bin. Ê em hatin fehsa ewil em derbas bûnê me întîxabat çêkirin. Em sê heb mutefiq in bi hev re bi teweccuhek mueyen in em daketin întîxabata bi netaicêk derketin nav me û hevalên me di 15 16 sewt in. Nemişter got heger hala întîxabî û dîmoqratî û di nav xelkê de û bi şeklekî wilo bi heqê her kesî bidime nedime. Bes ew întîxabatê me ne ew in ê ku min ji guhê yekî digotî, te di guhê yekî digotî, ê di guhê yekî hinek hene ji mala xwe bêrî kaxetê wan di bêrîkê wan dihatine, ev ya mana xwe lîskek tê de heye. Baş e heger ez û te bi hevdû re ser tewecuhekê de, ez û te bi hevdû re ser tewafuqekê ne, ez û te bi hevdû re me Ne gerek întaca me jî wek hevdû be. Ana em bi dengê me kêmî wan bi dengekî bi du denga bi. Yanî min ê bigota wela tiştekî tebîî ye. Ê me zê dîwan bi dengekî dua me be jî yaxî yek di do me nikarîbû li ser wan tefahum kirima. Bes uqas sewt di nav me wana de bi terîqakê bes tenê me pê bihisînin ki inu te dî hûn ne cê qebûlkirina xelkê ne û vay xelk we qebûl nakin û ê ê me li cem me em carekê wê şer'iyetê di wir de dibînin di heqê ki me ev şer'iyet ava kiriye bes wela em vê îtîbar bikin re'ya xelkê û teyîda xelkê û ewa xelkê û ew Me dît gava ewil em dîsa vegeriyan wek şuxlê berî mu'temerê xwe, wek eqliya berê em ê vîlka li hevdû, nik bidin ber hevdû çilo em karibin karê xwe bifeşilînin. Me jî rabû gelekî bûdûh me got madam ki em me berê gotiye em îca pê vê ji xelkê xwe jî rast bibêjin û em bi ser vê eqliyê ême em wek partî em ji meclisa xwe dernakevin. Em şirîkê qeraratê wê siyasî ne, em ne muxtelif in ser qeraratê siyasî ki hatine stendin. Baweriya me vê meclisê tê ki xidme karê xidmeta miletê xwe bike, bes baweriya me bi vî silûkî û bi vê teamulê nayê, ji bo wê na jî ev hevalê karin bi hev re bişixulin, em ê xwe ji nav wan bidin alî, belkî ew çêtir karibin bişixulin û em bi hêvî din jî bi ser bikevin. Gelek xelk xwe we tohmetbar dikin û dibêjin mazal ev nakokî di navbêna we de ne, naxwe hûn ser kursiya şer dikin. Heger ana meselen yanî em ana bimînin reîsê lijna eleqata ji me re yî, ne ku wê ne ji me re be. Heger menseb be, menseb neçûyî. Heger lijne be em tê de ne. Bes ême em li ser mebde'ê ku em tê de vî ciyê hanê de em tê de me gotî bi tefahum bi gava ku ana ez bihisim ku tu bi min re Yanî wek dibêjî mîrat gotin caran ne xweş e. Elel eqel tu ne sadiq î bi teamula xwe. Min û te me îtîfaqek ser kiriye. Ez ê çilo karibim pişta xwe bidim te werim karekî bikim. Tê çilo karibî pişta xwe bidim here karekî bike. Ev kar bi haceta ku em baweriyê bi hevdû bînin, bi haceta ku em karibin li piş hevdû bisekinin. Ne em tu wexta ku tu min re tiştekî bibêjî roja di dua tu tiştekî di bi alî min dibike. Ev heya ez bi vê nikarim bi te re bişixulim. Yanî çiqasî tu baş û siyaseta te baş û ewa te baş, Fi'lê te karêkî tu bike wê başiyê bi cî dikî ya ya xerab dike. Ev karê gi mer bû, em ne ji bo kursiyê me xwe dayê alî wek eşta dibêjim îro em vegerin Lijna Elaqatê Xaricî, Reîsê Lijna Elaqatê Xaricî em ê tê de bin wek îtîfaqa xwe. Û em dîsa jî wa di Lijna Elaqatê Xaricî de ne gem jê derketine. Bes mişk ana gem seqitan dan belkî hinka bigota ser xwe xeyidîne. Bes em seqitan dibana baştir bû. Di ra'ya min de wê xelkê bigota, çilo hûn ji van hevala re dibêjin bêyî we na bi quwetek esasî we teamir ser wan kirî we ew seqetandine. Bes wek yekî bihêle ne kuştî û ne sax. Bi vê terîqê ecz û gerek em her sî hevalê hev me wek hev eswat anîbana, me wek hev tewecih min ê zanîba çima me da wan, çima me tekîd kir li ser wê misdaqiyeta gi qaîma gi me ser wê îtîfaq kiribû. Ez dibêjim ne ji bo gelekî şaşê gi bê fêmkirin ev ji bo kursiyayî Mebde'ê teamulê ew esas e, silûkê ge em bi hevdû re teamulê dikin ew ê meclisa me xera kiriye, êm em herîs in ge em silûkekî wadih, vekirî bi hevdû re bişixulin. Ew silûk tune be, ti fêda meclisa me tune. Çiqas siyaseta me baş be, bes em bi fena li dora hevdû kevin em nikarin vê siyasetê binecihîn. Û ê me, me tiştek nekirî, bes tenê me xwe ji ber kar ê di lîcana de, madam ke ew dibînin wilo dewra me piçûk e tê de û ne gelekî lazim e, em dibêjin xê û Ne hewcî hûn fena û fitl û der yanî van tişt miştê lewaz hûn bikin na. Ser çava bera hûn tenê bi hevdûr bişixulin belkî ew bêştir baştir e. Ne davan de belkî baştir karibin vê siyasetê bine cihê. Te wek dana danî da xuyakirin in hûn her sê partî bi hev re rûniştin û îtîfaq kirin ser her tiştî. Madam we îtîfaq kir ew hilbijartin ji bo çi bû? Ev dîtina me her sî partiya bû û heqekî me yî. Bes ne li ser hesabê. Meselen me ji te re gotî anha me gotî em xwe di hey'a rîasê de wê hevalek yanî ji yekî tîr bes em xwe nareşihîn. Em û her du partiyê ev ê din em nakevnê dî. Li filan derê de em xwe narişîn bera ji vê lijnê re ev ji vê partiyê re be. Me îtîfaqek tewecuhek em dixwazin ava bes belkî ew tewecuh wek me dernekeve. Me neçûyê ev ferd kirî ser wan. Bes em dibêjin gava em hersî bi hev re bin, re'ya am di hundirê meclisê de bêtir li tenişta van hersîya re ya disekine. Bêtir vê qewetê dibîne, gino evana wexta gil hev bin meclis bi xêr e, meclis baştir ke. Ev tişkî waqî ye, ez bêjim wela ema em giş wek hevdû ne, ne wilo yî yanî. Ne heqîqetek e. Ana îro em bibêjin Cinûb Efrî navê çi ye Cizr el Qemer. Tê bîra we carekê reîsê reîsê wê hat qima erebî nehat, got çima nehat, got wela perî wînî ê gi pê bê tune ne û dewletek bû, qima erebî bû. Ew dewleta gi nikare bê ew û ew Amerîka di Umam Mutehîde wek hevdû bû wê Amerî wê Umam Mutehîd wê wê dinya xera bibe. Yanî vîto destê Amerîka de çênabe wek wêna jî destê vana de be. Yanî ez dibêjim çim çi karekî hebe ana hûn divê muesesa xwe di wexta hûn bixwazin bi ra binecihin. Îro belkî yanî belkî edaa te ne wek a hevala te be. Sibe yek bê nav we edaa wê ji a we. Hûn wexta gi tu bi edaa xwe bitewirîn gi tu karib bi wek hevala xwe ne tu wê bê bera tu nebe. Yanî em hêdî hêdî karibin lê heqîqet meselen yekî fennî a welêdekî rûniştiyê mumkin e çiqas xibreta wî baş be ûqas wê edaa we her dua jî pêş bihere. Îmkanatê baş ew a muhim in. Qewetek li cîkî heye ew qewet belkî li cîkî tinek ehzab hene tu tu bijiktora li wan bigere belkî tu wan nebîne. Bi zorê hevalê xwe yê mutemer dan ser hevdu. Tu bêjî wela ev wek PDKS'ê yê, tu bêjî wek Partiya Pêşverû yê ew îca dibî cihê ew wekê. Lê me negotî em ê van qerata ser van partiya ferd bikin. Em ê vê teweccuha xwe bi teawun bê ke em yanî kesekî iqsa bikin ev teweccuh bi ser bikin. Îca em ji hev re dibêjin ê me gazinê me ji partiyê di kesekî tune. Û ji mustaqilekî jî tune û ji xortekî û jinekê bes em hersî me we'd bi hev re dayê hineka ji me bi hev re rast neşixulî. Em bi vî silûkî tu mir rast neşixulî bi eşkere bêna wela te îtîfaqê nakin. Ne tu bi mir îtîfaqê bikî û li pişt min tu wek îtîfaqê nekî. Mane sê partî me ji nav xwe dan alî Wehdê û partiya Mamoste Nesir û Wîfaq. Û wê çaxê em bi xwe wek Partiya Pêşverû di ne merhelakê û dosya de em û van partiya siyasiyên herî nêzîkî hevdû bûn. Mewqifê me gelekî nêzîkî hev. Lê roja ke ew mewqif girtin û ew muxalefa kirin bi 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 meclisê re, erê helîfê me bûn, erê dostê me bûn, ji PDKS'ê bêtir helîfê me bûn. Lê me li tenişta qerara meclisa xwe a seh sekînî me got wellah te xelete kiriye, ev xeleta hanê ez nikarim li tenişta te bisekinim. Te tiştekî ne rast kirî ji bo wê ne li tenişta te nasekinim. Îro jî em bi hev re anha yek ji me ne rast bî derdisekinin. Heger em ne rast bi hevdûr bijin em ê karin bi hevdûr çi bikin? Sibe mumkin îca wê çaxê mane Clinton muhasebe bû tê bîra we ji ser eleqeta xwe bi Monica re ne ji bo xatirê heyata şexsî. Li Ewropa li Amerîka heyata şexsî ji kesekî re nabe muşkilat. Jêr digotin te di bin sûndê de Te di bin sûndê de te lijna tehqîqê berê wê da cîkî din, te derew kirî lijna tehqîqê. Dixwestin tekîd bikin gi derew kiriyê ya na. Got tu derew biki tu reîsê Amerîkayê yê. Qerara me giş destê din mumkin tu Amerîka jî bi wê derewê sibe li me biki wek milet. Yanî derew û rastî qediya gelekî muhim in. Ne a gi me nasiba ye. Ji xwe ana a me nasiba ba me ne îro me hinek di ew bikira me ana vegerin lijna eleqata û berê reîsên me dengê me kêm zêde çi yanî em reîsê lijneyên întîhab ne wilo yî. Mebde meclisê xera dike. Belê mamoste ser kesin ew ê serbixwe ê gi xelfiya wan ê hizbî hebû ê gi dana qal kir te got îstîqala xwe ji ehzabê xwe dat û hatin û hatin tevlî encûmenê bûn gi kesin serbixwe. Çima wan ser vêna nesekinîn? Em nikarin bi ser. Sed sûndî ji min re dixwe dibê ez ne hizbî me. Ez çawa bikim jê re? Hevalî dibê wellah ne hizbî ye. Belê mamoste gelek jî we tohmetbar dikin wek dîsa em dibêjin dibêjin we ev însîhaba we ji bo hûn dext bikin ser Herêma Kurdistanê Ji bo ew nakokiyên navbera we di meclisê de hel bikin. Ev tişt rast e Baş e wexta ku ana yanî wexta ku dextek ji bo ku meşakil hel bikin ne yanî ez dibêjim ne selbî ye. Wexta ku em ana îro kîjan cîhetek meselan PDKS îro cê rêz û hurmetê yî bes tesîra hikûmeta eqlîm û serokê herêmê gelekî li ser wan heye. Em bixwazin nexwe wexta ku ev bixwazin mesleha meclisê bibêje ev tişta ku dibe xelet şaş e, ev şaşî çênabe yanî serokê herêmê ya cîhetek din ya cîhetek din tu bixwaze bibêje ev mesela hanê îro ra'yê am do me mutemerê sihofî çêkir me ji kurdê xwe re çêkirî me ji miletê xwe re çêkirî em dixwazin miletê me li ser heqaîqê me bisekine sibe hûn karibin dextek bin li ser meclisa me ku meclisa me van karê wilo ne cihê xwe di Betal bike, ev tiştekî gelekî baş e. Ma wexta ana em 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 me neçûyî esrarê ki pê miletê me biêşî me nexistî nav destê hevalê miletê xwe de. Ana qerarat ne hene ya tiştek heyî belkî mumkin e heya ez sax bim ez nebêjim. Ew misleha miletê min tê de bes evaya kiryareke ez û tu bi hevdû re dixebitin me wek heyî negotiye ez miletê xwe re dibêjim ev ebeden ji xwe em dixwazin dextekê bikin li ser meclisa xwe gi meclisa me ji vî silûkê hanê ne gi ev partî belkî em şaş bin. Bera sibe ana miletê me bê xuyakirin, miletê me ji me re bêjin wela Partiya Pêşverû we şaş kirî di vê qerarê de, em ê bi mêranî bibêjin me şaş kir û ev xelata wê ji netîca wê ev bû ev bû, bes piştî gi ji me re bê fêmkirin gi ana em ji we rê em mezlûm in, em bi xwe em bi hêvî ne gi ev qenaet sibe li cem me yanî bê fêmkirin gi em in ê gi me xelat kirî ê me şaş kirî, ev heqîqet wê çaxê em ê bi mêranî muwacehê bikin, em mutemerkî suhufî diçêkin em bêjin Em îtîzar dikin ji miletê xwe me xelat kirî. Yana ew bûne berak îca kî kare bi alîkariyê bike ji bo xelata wan li ber çavê wan bide xuyakirin, heger bi ra em dixwazin meclisa xwe pêş bidin. Bes ema ne ji bo ku em tê tu mekasiba. Tu mekasib di vê qerara me de û di vî mewqifê me tune. Bil'eks ana me xwe ji nav meclisê emeliyen em dibin wek şexsekî musteqil tê de. Belê Mamoste Ehmed Silêman endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverû em spasiya te dikin tu îro bû mêvanê stûdya me. Belê guhdarên me em vî awayî giyan dawiya programa xwe. Ez Ronak Şêxê û hevala me Kaçe Osman. Her wiha hevalê me Hesan ser kontrolê. Heta xelekek nû bimînin di xêr û xweşiyê de.